Birêz Serhat Karayazî. Kerem kin, kerem kin. Birêz Serhat Karayazî, ez li ser navê koma me yê xwendinê ez dibê win bi xêr hatin, ser çavan re hatin. Ser çavê we ser gula be. Ser gula. Hevalo, win jî zanin Birêz Serhat Karayazî ji bo edebiyata kurdî dengekî nû, rengekî nû, ne tenê ji bo edebiyata kurdî, ji bo edebiyata cîhanê romaneke nûjen ava kiriye. Em wî pîroz dikin. Ka Shakespeare kî ye? Kî ye? Kî ye? Tolstoy kî ye? Tolstoy. Resul Tolstoy kî ye? Kî ye? Tu nizanî kî ye ne? Dante. Îlahî. Îlahî. Ew birêz Selîm yanê ew jî nivîskar, ew jî însan e. Na. Na tu dibînî? Mutevazî. Mutevazî. Nefs piçûk. Niha meselekî pir girîng heye. Hemû kes dikare bibe nivîskar lê her kes nikare binivîse. Oho! Ev çi bû? Ev çi bû lan? Ev çi tespît? Ay! Ez ê xwe kuşim. Êrê çi bû? Bila Resul. Hevalo ez pirtûkê Birêz Qarayazî fêm nakim. Em jî. Yaw ez James Joyce fêm dikim, ez ji wî fêm nakim. Em jî fêm nakin. Fêm nakim qardaşim fêm nakim. Fêm nakim. Çima ez fêm nakim? Çima? Hingî pirtûkê wî dêrîniya wî kûr. Bîrekî kûr. Bîreke kûr ez fêm nakim. Yaw di pirtûkê wî de îmge, sîmge. Ez birayê xwe re bêjim îmgelem, sîmgelem, metafor, metafor û. Strafor. Resûl, şor neke. Wekî dî jî dema ez romanê wî dixwînim, ez dibînim romanê wî ez çawa bêjim romantîk, estetîk û nevrotîk, etîk. Egzotîk. Egzotîk. Û erotîk. Resûl! Yanî birêz Qarayasî nivîskarekî wisa ye. Em dîsa sipas dikin ji bo ku me neşikand û hat tevlî me bû. Resûl! Bi kitêba te xwendî nivîskarekî halo tune. Te kitêb xwendiye? Kîjan kitêb? Kîjan Qur'ana pîroz. Ê birêz Qerayazî yanî belkî 150 500 kes xwast werê tevlî koma me bibê lê me rexnegîrê hêja ji bo te anî. Gelek spas. Gelek Ê heval hûn jî zanin em her hefte pirtûkekê dixwînin, îro jî pirtûka birêz Qarayazî ya bi navê Sobe. Em ê bixwînin, yanî me xwandiye û em ê rexneyê xwe bikin. Hevalno, we pirtûk xwand, ne wisa? Min tam pênc cara xwend. Çima? Aferin. Ew metaforên ku, ew peyamên ku dide gel, ez jê têr nebûm. Dixwînim, dixwînim têr nabim. Welleh em jî têr nabin. Ê Resûl, Resûl, te pirtûk xwend? Wê çawa lê çawa min nexwend? Ê înşallah Resûl. Zinar? Min jî xwend. Yanî tu dibêjî qey tenê ne pirtûk e. Helawa di nav nan de ye. Ew xwe xweş bû. Aferin ji te. Berîvan. Ez jê têr nebûm. Rûpela dawiyê de me. Hê jî dixwînim. Hê jî. Birêz Selîm, em hinekî birêz Qereyazî nas nekin. Yaw em birêz Qereyazî ji xwe nas dikin. Lê em dixwazin bi peyvên wî yên xweşik dîsa wî nas bikin. Kerem kin birêz Qereyazî. Ez gelek spas dikim ji bo vê pêşwaziya we ya xweş. Ez Serhed Qereyazî ji Qereyaziyê me. Sufîs! Dihate bîra kî? Na. Qasim, dihate bîra te? Na, bîra çi? Bi Xwedê min digot qey ji Mûşê ye. Ji warê dengbêj û hunermendan. Aha! Warê dengbêja. Aniha tu pîrê dengbêja Şakiro tu nas dikê ne? Resul! Lê ku çi? Ev çi pirs in? Na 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 na. Ez te pîroz dikim, pirsekî pir xweş bû. Em te pîroz dikin Resul. Ev çi pirs bû? Ez gelek spas dikim ji bo vê pirsê. Ji xwe Şakiro. Gelek stranê xwe ser malbata me gotî. Ew Porteqalê Dörtyolê heye lê ew ser malbata me gotî. Ê belê berdewam bikin. Her wekî din jî. Dixwazin qasekî jî Birêz Qerazî qala edebiyata xwe bikin. Belê belê ez beriya wî vê bêjim. Her wekî din keçikeke min a xweşik û du heb kurê min hene. Bala we kişand. Ewil qala keça xwe kir. Heke mirov ji aliyê femînîzmê lê binêre, hêşmendiya mêr di xwe de kuştiye. Her bijî. Tabii yanî jin rûmeta me ne ya. Ay! Ay! Ahwa çi bû? Çi bû qewimî? Estağfurullah. Nera bû? Mêrê hundirê xwe kuştiye. Tespît! Estağfurullah. Estağfurullah. Ev çi tespît in birêz Qerazî? Gerek spas. Her wekî din, her wekî din. Min pênc heb roman nivîsîne. Ay! Of! Erê çi bû? Şor neke lo, mezin neke. Zivistan, serma, seqem, Ay! cemed Ay ay ay! û sobe. Ev çi bû? Ev çi nav in? Her wekî din pênc heb pirtûkên min ên helbesta hene. Havîn. Vay vay vay. Germ. Germtirîn. Ev çi ne la? Hêj germtirîn. Ay. Û cehennem. Vay. Yaw ev nav têne bîra kî? Na. Nayê bîra kî? Havîn. Havîn tê bîra te Resûl. Na. Havîn têne bîra kî? Wellahî helal be. Birêz Qerayazî. Yanî pirtûk ji sermayê Qereyazî dest pê dike li germayê de diqede. Yanî dixwaze bêje ku Edebiyata kurdî em ji welat derxin û li her derê belav kin. Tu dixwazî wisa bêjî? Xwestiye wisa bêjî. Ew wela te xwestiye. Em te pîroz dikin. Helal be. Ê birêz Qereyazî di serî de ez dixwazim vê bipirsim. Yanî ez çawa bêjim Birêz Qarayazî. Selîm cîkî te de şe. Na ez ê pirsekê bipirsim. Birêz Qarayazî wê li kîjan pirtûkê dixwînin? Ez naxwînim. Naxwîne. Resûl tu jî wilo binêre zilam naxwîne. Naxwîne. Ka çima naxwîne? Yanê, yanê ew ji xwe di hundirê min de cewherekî mezin heye. Ez wê cewherê direşînim. Ne hewce ez nivîskarên din bixwînim bin tesîra wan de bimînim. Wey, wey, wey. Tespît. Çi tespîta dike Birêz Qerezî? Ê Birêz Qerezî ez jî zanim yanî hûn naxwazin di bin tesîra wan de bimînin lê dîsa jî navê nivîskarekî hûn bidin me. Hûn hiş kîjan nivîskarî dikin? Yanî ez hiş tiyekî nakim lê dîsa jî Kêmasî ew îtalyan hebû li nav wî çi bû? Dostoyevskî. Heh, Dostoyevskî. Birêz Qere, Resûl tu jî wilo dinêrê. Tu dibê qey Dostoyevskî Rûs e ne? Îtalyan e, Îtalyan. Fransayê bû, Fransayê, Fransayê. Xwe Fransî ye? Belê, belê, Fransî, Fransa, Fransî ye. Xwedê min digot qey Rûs e ha. Herî bijî. Pirtûkatiyê de me xapand. Heyra em ê li pirtûkxana tava bigerin ê cîhanê. Em ê meyla bişênin, em bê bê hûn şaş in. Heta vê gawe ji me re digot Dostovîskî Rûs e. Em ê ji wan re bêjin ya hûn çi ya hûn çi zanin? Dostovîskî Fransî ye. Fransî ye. Û navê wî jî ne Dostoyevskî ye. Dostovîskî ye ji wir e. Ka hûn çi zanin?